Bînerên me ji xwe îro roja duyemîn ji cejna Qurbanê ye. Di tevahî cejnan de kêfa zarokan cuda ye. Hem bi berhevkirina şekiran hem jî bi lîstina lîstokan zarokên bajarê Kobanê jî kêfxweşiya xwe ya cejnê û çûna lîstikgehan ji me re anîn ser ziman. Her çiqas sal bi êş, zehmetî derbas bibe jî lê zarokên pêşerojê jiyana bedew ya bi wate ya bi xweşî diafirînin. Em niha li bajarê Kobanê ne. Roja duyemîn e ji cejna Qurbanê. Ev cejna îsal ku kêmekî bi êş derbas bû, lê dîsa jî em dibînin ku zarok bi vê rojê kêfxweş in. Cejna zarokan e, her çiqasî zehmet derbas bibe jî lê hêvî û xeyalên xwe yê pêşerojekî bedew diafirînin. Temaşevanên hêja, em ê niha derbasî cem zarokan bibin ji ber ku piranî cejna zarokan e. Kêfxweşiya wan bi we re bînin ziman. Cejna te pîroz be. Savê em hatin edê ez û hevalê xwe em kêfxweş in yanî edê me xweş e nebînê ê Ewropa ye kêfxweş in em. Tu çûyî kuê derê li kur geriyayî? Kî derê? Min ê her derê erê. Dema dihûnê me kar kir ew kir. Eydê Kobanê çi qas e xweş bû? Pir xweş e ne bes xweş e. Erê em kêfxweş. Te cilê eydê kirîn? Erê. Cilê te pir xweş kin. Savî tî xweşikî. Elhab bajarê me heye, bajarê me nefsî me pê re xweş e. Wala ez çûm me edê xwelê xwe kir û ê meta xwe. Dî çiqas Kobanê sar be bes bajarê me wê pir xweş be. Îdî Kobanê pir re xweş e nebinê yê Ewropa ye. Ez û hevalê xwe derketine rûşkandinê mol dinêno. Gî Ewropa me nesî milet re çêbê welatê me xweş e. We her duyan pîroz be, win çûne kuê derê, cejn ji do we re derbas bû. Em çûne ba hevalê xwe em geriyan, em çûne gunda, em xwe re geriyan têr. Xweş bû? Erê pir xweş bû. Te çi kiriye? Min damaçe kirî. Îro îda me pir xweş bû. Vê salê xweş der çû. Hîca em çûne çûne ne gund çûne cem apê xwe wana em xwe re geriyan. Îda me pir xweş bû. Kobanê me heriya me ye. Almanya çi ye? Burgî çi ye? Kobaniya me heriya me ye. Serketin be. Sax bî te. Te jî pîroz be. Tu û kê hatine parkê ye? Ez zorê apê xwe hatime. Tu kêfxweş î? Erê. Çi xwestî? Te min cel kirî, em xwe re geriyan xweş bû. Xwe re hatinê xweş be, em gihane Newrozê xwe. Newrozê xwe. Tu ji Newrozê hez dikî lê cejnê Qurbanê? Her du jî. Ma Newroz e te keskesor xistî destê xwe? Ez jê hez dikim. Tim destê min çi îd be ne tew Newrozê tane do. Wey tu her hevî. Tu jî her hevî. Tu kê hatine digerine? Ez birayê xwe û zarê apê xwe jî hatine. Di vê eydê de tu çi hez dikî herî kê derê? Ez her min Newrozê, her min Eydê Qurbanê û ê rojê jî her sê jî hez dikim. Ji eydan kê hez dikî? Erê. Lê tu ku de çûyî? He? Tu ku de çûyî? Ez hatime Hediqê. Em şarê em gişkê bi eydê em mezin bibin. Înşallah hûn hemû bi xweşayî mezin bibin. İnşallah. We cilê Eydê kirîn? Erê. Te çi kirî? Hem me va cilana kirî. Pir xweş kin, pîroz bê. A te jî pîroz bê. Tu çûyî kuê derê Eyda te hîsal çawa bû? Eyda me pir baş bû. Gelek baş bû. Kêfxweş bûyî? Erê. We dihî kir? Erê. We li kê bela kir? Tu diya û bavê xwe re bûyî alîkar û hîro tu hatê digeriye? Erê. Me li malbata xwe û cîranê xwe bela kir. Ez dixwazim ê Ewropa kî werim bajê. Tu çi hêvî dikî salê te? Salê te ez dixwazim welatê me her demê xweş be, heyfa şehîdê me jî were vegerandin. Hûn her hebin, cejna we pîroz be. A te jî pîroz be gelek.